I have a dream that one day this nation will rise up. Min xewnek heye ku rojekê ev welate dê rabîte ser xwe û dê rastiyê diyar ket. Em dê van rastiya keyne belge ku hemî mirov wek hev peyda bûne. Bi wê gotarê li pêş bi hezaran xelkê Washington li heyva heşt sala 1963 Martin Luther King Jr. Gelê Amerîka hişyar kir, demê daxwaza mafit wek hev bo hemî kesan kirî. Li salet 1950 û 1960 King navdar bû, wî behsê aştiyê dikir. Lê gelek xwenîşandanan pişikdar bû û daxwaza bi dûmahî hatina ferq û cudahiya nijadî kir. There were those who said that we would get here only over their dead bodies. Xelkek hebû ku digot em hingî digehîne wêrê ku ji ser termê di wan re derbas bibîn. Lê nûke hemî cîhan dizanît ku em î li wêrê û em beramberî hêzê desthilatê li wîlayeta Alabama rawestayne û dibêjîna wan em rêkê naydene çi kesê me bizivirin teve. Ew xwenîşandan bûyerek giring bûn li bizava mafên medenî li Amerîka ku bûne eger çend qanûn derbas bibin bo misogerkirina wekheviyê navbera Efrîqiyê Amerîkî û kêmaniyê dî. Her sal li roja peydabûna King ku bênvedaneka niştîmanî ye, Amerîkî rêzê lê digirin. Kurt Schmock yekemîn Efrîqiyê Amerîkî bû ku sala 1987 hate hilbijartin û bû şehirdarê bajêrê Baltimore li wîlayeta Maryland. Schmock behsê du senatora diket ku bo serokatiya Amerîka berêkanê dikir. Êk ji wan Efrîqiyê Amerîkî bû û ya dî xanima êkê ya berê bû ku gelek ya zîrek bû. Schmock dibêjit nûke Barack Obama û Hillary Clinton li Partiya Demokrat pêşeng in û pêdiviye ev çende pitir di xizmeta wan guherîna dabit ku li 40 salet borî destûdarê siyasiyê Amerîka guherîne. Pisyara ku ev sale jê tête kirin ew e, herê em geştîne wê qonaxê ku ji ber rengî biryar li ser mirovî nehête dan, li şûna hindê, li ser nerx û biha û hêvî û daxwaza û kesayetiya mirovî. Li heyva 4 sala 1968 King li jiyê 39 saliyê li Memphis, Tennessee hate kuştin. Wî behsê hindê kir ku çawa jiyana wî di xeterê de ye û got çi cara bi mirina zelamekî hêviyet milyona kesan ji nav naçin. And I've seen the promised land. I may not get there with you. Min erdê hêviyê dîtiye, rengê ez digel we negihemê, lê min divêt hûn ev şeve bizanin ku em wekû gel dê gehîne wê miradê. Ji ber hindê ez ev şeve dilxweş im. Ez dixema çi danîme? Ez ji kesekî natirsim. Çavên min li mezinatiya Xwedê ye ku ez dibînim. Man, mine eyes have seen the glory of the coming of the Lord. Bînerê hêja ev raportê ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka hate belavkirin.